شعرên evîndariyê. Bi dil her kes gunehkar e, ji tîrê her du ebrûyan, me dil her qîr û aman e. Ji ber wan tîpê zilfê reş dilê min tevgul û jan e. Bi topê jermenê çawa, me dil her dem birîndar e. Bi dîlî ma di bendê de bi rengê sirp û yewnan e. Tu zanî dil birîndar e ji tangê zilfê reştarî, ji wan lêvên şekerbarîn dizanî ma çe derman e. Tu guh med gotinê dînan, were da maseyê deynin, ji her rengî meyê firkin, dirist kir pîre meyxane. Bihayê yek qedeh ava li bê lala bidim carek, bihişt û agir û ezman li cem dil hê çi arzan e. Eger wek min evîndarî, kerem ke qehweya kerbîs, di locê de me nabînin ne agop û ne dîkran e. Evîndaran guneh nîne, wisa ferman kirî zerdeşt, bi dil her kes gunehkar e, bi dev her kes misilman e. Di bajarê evînê bes, ceger xwîn şah û xunkar e. Evîndara bi dest ala li ser taca mehil dan e.